Qanûna çarçoveyî ya xurtkirina hevgirtina neteweyî û yekparebûna civakî di rojnameya fermî ya dewletê de hat weşandin. Serokkomarê Tirkiyê Tayyip Erdogan ji bo qanûnê got, Bila bi xêr be. Cigirê Serokkomarê Tirkiyê Cevdet Yilmaz jî ragihand ku piştî qanûn di rojnameya fermî de hat erêkirin, komîte hat avakirin û ev komîte dê ji bo pêkanîna qanûnê dest bi karê xwe bike. Qanûna çarçoveyî ku ji danzdeh xalan pêk tê, duh di saet danzdeyan de di rojnameya fermî ya Tirkiyê de hat weşandin. Qanûna têkildarî pêvajoya aştî û civaka demokratîk hatibû derxistin, dê piştî rapora teyît û tesbîtê ya Desteya Ewleyî ya Netewî bikeve meriyetê. Têkildarî mijarê Serokkomarê Tirkiyê Tayyîp Erdogan li ser hesabê xwe yê X'ê nivîsek parve kir û got ku bila li ser xêrê be. Erdogan ji bo qanûna çarçoveyî ya 467 dengan di Desteya Giştî ya Meclîsê de bû qanûn, spasî ji partiyên siyasî, Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî û ji partiya xwe AKP'ê re kir û got ku niha û şûn ve jî ew dê bi hemû saziyên dewletê ve pêvajoyê bi awayeke tîtîz û ji dil bimeşînin. Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî di nirxandina xwe ya derbarê pêvajoya ku desthilatdarî wekî Tirkiyeya bê teror bi nav dike de bal kişand ser aştî û aramiya herêmê. Bahçelî diyar kir ku li cihê ku teror û tundûtijî hebe, ji bilî demokrasiyê dê sazîbûna dewletê jî lewaz bimîne û ev îfade bi kar anîn. Ji bo ku pêvajo bi temamî serkeftî bibe, ji çekdayîna rêxistina terorê jî wêdetir, tenê bi derbasbûna keda dîrokê ya feraseta siyasetê û hişmendiya cudaxwaz ku bi her awayî terorê erê dike, pişta xwe dide terorê gengaz dibe. Di vê çarçoveyê de, bi Tirkiya bê teror ne tenê tesfiyekirina unsurên terorê ên li çiyê, di heman demê de tesfiyekirina avahiyên radîkalbûyî bi temamî bi dawîanîna tundûtijiyê hate armanckirin. Bahçelî ragihand ku di serî de divê avayiyên çekdarî yên neqanûnî ji holê werin rakirin. Cîgirê Serokkomarê Tirkiyê Cevdet Yilmaz piştî weşandina qanûna çarçoveyê di rojnameya fermî de daxuyanî da. Yilmaz da zanîn ku qanûna ku ji aliyê Serokkomar ve hate îmzekirin û di rojnameya fermî de hate weşandin pîroz û bixêr be. Cevdet Yilmaz destnîşan kir ku lijneya ku di qanûnê de hate pênasekirin û dê di bin serokatiya cîgirê serokkomar de karê xwe bimeşîne, bi weşandina qanûnê re hate avakirin. Daxuyaniya Cevdet Yilmaz bi vî rengî ye. Em plan dikin ku civîna yekem a lijneyê di 24 ê Tebaxê roja Duşemê de pêk bînin. Di vê civînê de rewa û rêgezên xebatê yên lijneya me û li gorî pêdiviya pêvajoya çekdayîn û fesixkirina komîsyonên jêrîn ên ku dê werin avakirin dê bên destgirtin. Lijneya me ji bo yekîtiya me ya netewî, biratî û aramiya me dê di nava koordînasyoneke çalak de bixebite û ji bo bicihanîna hemû erk û berpirsyariyên ku bi kanûna bi hejmara 7595 an hatine pênasekirin dê mesaiyeke dijwar nîşan bide. Di dawiyê de Cewdet Yilmaz ragihand ku wezîr û saziyên wan yên ku endamên lijneyê ne jî di qadên berpirsyariya xwe de dest bi xebatên xwe kirine.